دوان سالên borî de me gelek caran behs kir ku hinek kes ji Sûriye derbasî Lîbyayê dibin ji bo ku şer bikin. We çaxê têgîna çete murtezeq li wan hatibû kirin û her kesî bi vî awayî behsa wan kir. Niha meseleya wan dîsa derdikeva holê dikeve rojevê û dibe mijara nîqaşî. Herî dawiyê dîmen ji Lîbyayê hatin belavkirin ku ew kes xwepêşandanê dikin û di wê xwepêşandanê de dixwazin ku ew aliyên peywendîdar pereyên wan bidin wan. Ev dîmenên kombûna wan kesane ku navê çeteyan li wan tê kirin. Li ber qereqola efseran a li başûrê Tarablosê ku paytexta Lîbyayê kombûne û bi dirûşmeyan doza pereyên xwe dikin. Çavdêriya Sûriya mafê mirovan dibêje ku tevî 20 meh di ser hilweşîna rejîma Esed re derbas bûne jî hîna gelek Sûriyayiyên ku ji bo Lîbyayê hatine şandin û bi çek darkirin li wirin. Li gor agahiyan ku ev demeke mûçeyên wan nayê dayîn lewra deketine xwepêşandan. Li gor agahiyên çavdêriya Sûriye ev kes berî niha bo alozî û şerê li Lîbyayê ji Sûriye çûne wê deverê vê gavê jî daxwastên kirin ku divê aliyên peywendîdar aliyên kesên ku ew şandine werin naskirin û ev kes jî li Sûriye vekirin. هذه السوريين هذه بلاد وش بلادكم؟ هذه بلادكم